Li seranserî bajarên Kurdan li Tirkiye niha kampênek tê meşandin ji bo Kurd zarokên xwe bişînin dersa Kurdiya bijartî. Kampênê ji aliyê çend koman ve dest pê kiriye. Platforma Zimanê Kurdî, Hereketa Zimanê Kurdî, İnisiyatîva Mamosteyên Kurdî û hewildana reform û şopandina perwerdeyê ya Amedê. Li ser toreyên medyaya civakî, Kurdî hilbijêre di rojên dawî de bûye trend. Lê dersa bijartî çi ye? Li Tirkiye di êlûna 2012 de dersa bijartî ya Kurdî bi zeraveyên kurmancî û zazakî ket çarçoveya fêrkirina Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiye. Ew yek di bin navê ziman û zaraveyên zindî de hate destpêkirin. Di polên 5, 6, 7 û 8 de xwendekarên ku bixwazin dikarin wek dersa bijare Zimanê Kurdî hilbijêrin. Li gor vê, xwendekar dikarin di hefteyekê de 2 saet kurmancî yan jî zazakî hîn bibin. Heta ku korsek vebe, divê herî kêm 10 xwendekar hebin. Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiye di sala 2021 de ji bo dersa Kurdî tenê 3 mamoste erkdar kiribû. Ew dibêje ku 76 mamosteyên dersa Zimanê Kurdî hene, lê 1500 mamosteyên dersa Zimanê Kurdî li bendî erkdarkirinê ne. Çalakvanên Kurd dibêjin ku hikûmeta Tirkiye astengiyan datîne pêş xelkê da ku fêrî zimanê xwe nebin. Prosesa bijartina dersên bijartî li dibistanan heta heftê sibatê didome. Mezintirîn weşanxaneya Kurdî li Tirkiye Avesta jî piştevaniya xwe bo vê kampênê nîşan daye. Gelek kesayetî û aliyên siyasî piştgiriya vê kampênê dikin, wek nivîskar û civaknasê Tirkiye navdar İsmail Pêşekcî, siyasetvanê zindankirî Salaheddîn Demirtaş, Serokwezîrê Bereyê Tirkiye Ahmed Davutoğlu, Serokwezîrê Partiya Gel a Komarî Kemal Kılıçdaroğlu û Cîgirê Bereyê Serokwezîrê Tirkiye û Serokê Partiya Deva Alî Babacan.